Qamişlo dema we xweş bê temaşevanên me. Bi xelekeke nû ji bernameya Parastina Jiyanê em pêşberî we ne. Mijara xeleka me ya îro li ser destaya tenduristiyê ye. Em ê çawa tenduristiyê biparêzin û rola jin di nava van saziya de nas bikin. Lê beriya ku em dest bi mijara xwe bikin, em ê li dosyayê bi hev re temaşe bikin. Va qada tenduristiyê keda xwe ya girîng û li pêş heye. Êrîşên ku her roj li ser herêmên tên kirin xwe paş va nade û tişta pêwîst dide nîşandan. Heya niha weke xebatên tenduristiyê pir caran daxuyaniyên xwe jî wekî rakirina ambargoyan ji bo derman û tedawîkirina mirovan hatiye belgekirin. Ji milê endamên tenduristiyê di vê mijarî de gelek caran zehmetî hatiye kişandin û heya niha sekna pêwîst hatiye nîşandan. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir, an em ê derbasî kolana bibin, nerînên gel derbara mijara xwe de bigirin. Em bi. Merheba Yadê. Ser çava ehle û sehle. Çawa yî? Sax bi Rabbî. Em te nas bikin? Gulîstan Fatimê. Ser çava. Yadê ji bo em tenduristiya xwe biparêzin, em wek gel, em ê çi bikin? Em wekî gel divê em ji mala xwe di paqijiya mala xwe de ewilî destpêkê bibe, dûrê şarê xwe, dûrê mehela xwe tevî paqijî. Paqijî esasê hemû tiştî ye. Wextê ku paqijî tune bê wê nexweşî jî pir bibe. Wextê ku ew nexweşî pir bû mana tu di nav milet de bela dibê yan çiqas tenduristiya xwe meriv miqate bê ewqa baş e. Ji bo ji bo saziyên tenduristiyê, ji bo kar û xebatê wan bi taybet jin tu çi dibêjî? Bo kar û xebatê wela hevalê me texsîr nakin û li karê xwe miqate ne û yanî heya jê tê karê wan ji bo saziyê sazî karê xwe viradibin bi erkê xwe viradibin. Tamam spasiya te dikin ya saet xweş. Merheba ya Ehlen wesehlen. Çawa yî? Baş me. Em te nas bikin? Navê min Mihemed Elî ye. Ez ji Efrînê me. Ser çava. Ser çav sax bin. Ser çava. Ya baş bo kar û xebatên tenduristiyê, parastina tenduristiyê hûn çawa dibînin? Wela pax tenduristiyê hevalê jin pê re dibin tenduristiyê xwe, karî xwe, çandiniyê û paqijê bi serketî ye. Ez wana dibînim. Serketî ne. Yanî tenduristî girêdayî paqijiyê. Paqijiyê. Tu wek kar û xebatên xestê û a nexweşiyê çawa dibînî? Ê nexweşê tu şev te nexweş bî tu ke here toxterê ê ê ê îro jî te bi te înşallah me re rehet bibe. Tenduristî hona ye. Ya din çi dixwazin jî ew re bêjin hîn. Tamam ya ba spasiya te dikim. Sax be. Merheba ya di. Hela ser sera ser çawa wî sabe ke zevam çawa yî. Sabe em te nas bikin. Navê min Cehil Omar e. Ser çava. Ya dê ji bo em tenduristiyê biparêzin çi pêwîst e? Tenduristiya me jî ewilî ji asas divê ji malê derkeve. Got mal te mal terbiyet rakir bi zarokê xwe mala xwe paqijiya mala te hebe dûr paqijiya şar'ê te be paqijiya meselen daristanê te be paqijiya meselen hedîqê zarokê me bên meselen gava te ew birin meselen tu çû bir derkê wê terbiyetê wê çiqas nedafet rabe li her derê ew nedafet pêr bimîne wê Parastina her tiştî bike ev zarok e. Ana zarok im çûk in tu dibînî tu qaxetkê davê erdê rajê tînî dixiste lê di. Wek hevalê me yê tenduristiya xwe jî dikin gava em dirin wê dekê wacibê xwe radibin bi karê xwe radibin wek bê bi saeta gelê xwe dikin û min spasiya wa jî dikin bê wacibê wan e wek mişteşfak be eyadak be em daxilî wê jî dibin ew jî bi wacibê xwe radibin bi gelê xwe radibin. Spasiya te dikin ya saet xweş. Temaşevanên me me bi hev re li dosyayê temaşe kir, em derbasî kolana bûn, me nerînên gel di derbara mijara xwe de girt. Ji bo em mijara xwe bêtir nas bikin, em li gel cîgera Destaya Tenduristiyê ne, Heval Rojîn Ehmed, em ê mijara xwe bêtir pê re guftûguh bikin. Tu bi xêr hatî. Spas. Çawa yî? Sax bê spas. Hûn jî bi xêr hatin. Sax be Rebbî. Heval Rojîn em dixwazin destaya tenduristiyê bêtir nas bikin. Kar û xebatên we bi taybet rola jin di nava tenduristiyê de yanî roleke çawa dilîzin? Destpêkê dest bi xêrhatina te û hemû temaşevaniyê te dikim wek Stêrk TV. Desteya tenduristî desteyek ji desteyê Rêveberiya Xweser in 2014 de hate avakirin. Rola wê na jî te dît perwerdekirina civakê pêwîstiyê civakê peyda kirin. Wekî dî jî dema Desteya Tenduristiyê hate avakirin em dikarin bêjin saziyê ku pê ve eleqedar dibûn avakirin. Wek mudîriyatê hatî avakirin, çar mudîrî hatin avakirin. Piştî wê re jî navendên tenduristî, nexweşxane û mustewsefat, nîqatê tibbî ew jî hatin avakirin. Ew jî gorî pêwîstiyê bajara û hejmarê gelê ku tê de jiyan dikin. Derbarê tenduristî de rastî desteya tenduristî û karê wê de jî belkî ev bû 14 sal rewşa awarte ye ku em bêjin herême me bajarê me tê re derbas dibin. Rojana em hemberî komkujiya û êrîşên dewleta Tirk û em bêjin destpêkê de DAIŞ û Cebhet Nusra Her wiha weke heta îro jî yanî em rojana hemberî komkujiya tên ji bo wê jî tenduristî timî jî serlînga bû. Qada tenduristî di rewşa awarte de bû yanî weke hemû qadê diyê ku gelek jî niha heta niha jî piranî em li ser lingan e. Ji bo wê jî gelek tişt hatin xwestin hem jê te dît pêwîstiyê ku tên xwestin wek gel çawa em ho pêşwazî bike. Di rêya va navendê ku hatiye avakirin de wekî dî jî hişyariyên tenduristî, parastina civakî û xwezayî ji şer û rewşa awarteyê ku em tê re derbas dibin, bandora wê ser xwezayiya ku em tê de jiyan dikin, nexweşî û êşa ku bi xwe re didê avakirin. Ji bo wê jî saziyên tenduristî tiştê pratîk ve mijûl bûn. Ema Komîteyê Tenduristî te dît di 2018 de dema Komîtên kantona em bijin mecalîs hatin avakirin. Komîtê tenduristî li hemû bajara hatin avakirin. Ew jî girêdayî qadan tenduristî bûn. Komînê dest pê kirin. Xwe di komîta di komîneya de hatin avakirin. Wekî dî jî di belda û bajara de hatin avakirin. Ser asta kantona jî komîte hatin avakirin. Piranî karê wana jî bi rastî şopandina pêwîstiyê civakê bû û hem Pêşîgirtina nexweşiyan berê belav bibe yanî pêwîstiyê wa bajara kom dikirin û gorî wê ne jî hem semîner hem tiştên tenduristiyê ku pê re eleqedar dibûn dihatin dayîn. Wekî dî jî pêwîstiya van navendên tenduristiyê li ser milê desteya tenduristî bû hejmarê kesayetên ku nexweş va komîta didan komkirin wek em bêjin serjimêrekî kom dikir nexweşiyê ku heyî. Gorî wê jî pêwîstiyê wanan di rêya navendên tenduristiyên re dihatin dayîn. Heta weke îro jî yanî rastî jî wek em bêjin tenduristî xwe li hemû bajara bi rêxistin kiribû. Him di milê navendê xwe de him di milê komîte û semîner yê ku tên dayîn jî di hemû rewşa de gorî hemû rewşa de jî xwe eyar dike. Em bêjin di rewşa awarte de jî bi rastî jî gelek semîner hatin dayîn, gelek em bêjin îsafatê ewelî, dewletê îsafatê ewelî em karin bêjin ji komîna û bajara û hemû saziyên rêveberiya xweser de piranî hatin dayîn. Ji bo gel bi xwe jî bikar bê pêwîstiyê xwe yê tenduristiyê dema di rewşê awarte de bikar bê bê alîkar û pêwîstiya pêşkêş bike. Wekî dî jî di desteyê bi xwe de jî ofîsê wê jî gelek Yanî destpêkê de em bêjin çend ofîsa hat avakirin, pê re pê re ofîs zêde bûn. Li ser asta desteyê em bêjin ofîsa jin jî hate avakirin. Wekî dî jî li ser asta mudîriyata karê jinî em bêjin kesê ku pê re eleqedar dibûn hatin çêkirin. De bikaribê xwe bigihênê hemû jinên tenduristî. Bi rastî jî karê tenduristî karekî gelekî berfere ye û qada wê jî gelek berfere ye. Kesê ku tê de kar jî dikin piranî jî em dikarin bêjin jin bûn bi rastî jî. Heta weke îro jî rola xwe di him di karê pratîk de him di karê îdarî de jî bi rastî jî bi erkê xwe jî dirabin. Heta weke îro jî yanî hê di vê qadê de em bêjin barê herê zêde û herî giran li ser milê jina ye. Yanî illa Pêşkêşiya karê tenduristî bi rastî jî ser milê jina bû. Yanî em bêjin çi di bûyerê ku tên çêkirin, çi şer û em bêjin tiştê ku li ser saziyê me ew li ser herêmê me tên lidarxistin, em bêjin qada tenduristî jî wek jin jî him wek qad jî bi rastî jî bi erkê xwe dirabê. Yanî em bêjin bûyerê dawî jî heta em bêjin heta weke niha jî Şer û pevçûna ku niha ew tekoşîna ku niha seda Tişrînê tê meşandin, seda berxwedanê, seda şehîda. Yanî em bêjin kesê ku bi tenduristî de rola xwe herê zêde leyîstin jî heta wek îro endamên tenduristî bûyê jin bûn. Yanî rastî piraniya xwe hevalê jin bûn. Yanî Xwestin li wê wê demê jî tiştekî jî bidin nîşandan wek jin him kêleka şervanê xwe bin him kêleka miletê xwe bin him moral û him pratîk de jî bi kar jî yanî bi rastî jî heta wek îro jî hê ew kar berdewam e û em piranî jî cihê xwe di wî karî de jî digirin. Erê te gelek tişt anî ser ziman, beşid xweser jî hene yanî li herêmê gişî û bi taybet wek perwerde û semîner ê ku didin erkê wan yê pêşkê yanî bijîşk in yan kesên perwerdekirî ne, perwerdê we çawa tên dîn? Perwerdê me ser di beşan têne meşandin. Him per beşê tenduristî taybet in, him beşê fikrî. Em kesayetên tenduristî di vê qadê de cihê xwe digirê. Destpêkê tevlî perwerda dibe, hinekî li ser xwe kar dike, pêşketinê bi xwe bi xwe re wek şexs dê çêkirin û va karê dî jî perwerdeyê diyê ku tên meşandin wek qada em bêjin tenduristî bi rastî jî ya bijîşkên ya qabîlena bi vî karî didin meşandin. Semînerê ku tên ji ber semînerên taybet in ji bo hişyariya civakê ye, ne her kes karê bi va semînera rabe û heqê wê jî bidiyê de. Erê te anî ser ziman bi şoreşê Rojavayê Kurdistanê gelek yanî hedef sazî hatin girtin, piranî wan cihê tenduristiyê hedef hatin girtin. Li hember van hedefê ku hatine girtin ji alî dewleta Tirk de yanî a dagirker li hember wê bersîfê we çi bû yan we çi kir? Gelek cih hatin rûxandin. Yanî heta weka dema dawî de jî êrîşê dawî ji ser bajarê Qamişlo gelek navendê me hatin rûxandin û destpêkê de jî him me şermezar kir wek qada tenduristî him jî bersiva me û me navendên dî dan vekirin û bi bersiveke hê xurtir yanî karekî dî hê serkeftî Hemberî ve êrîş e û me wek bengewaziya xwe li saziyên navnetewî jî kir. Yanî cihên tenduristî qadek ku nayên kes xeta sor e, kes nêzî nabe. Ema dijminê me rastî jî ev tişt li cem tune ye. Yanî him ambulansê me hedef girtin, him endamê me, him saziyên tenduristî hedef girtin. Te anî ser ziman yanî têkiliyên we bi desteyên tenduristiyê ê li ser asta cîhanî re jî heye. Têkilîk çawa hûn bi hev dûr dikin? Niha têkiliyê me ji derve bi rastî ji bi saziyên navnetewî re hene. Bi kesayetê ku niha li ser erdê vir e li Rojavayê Kurdistanê hin kar dikin hene. Wekî dî jî cihekî me yê tiba xwezayî heye. Bi rastî herî zêde ew jî li derve têkiliyê we hene. Wek him em bêjin karê ku li vir tê meşandin, karê ku li wir tê meşandin yanî çi kar tê meşandin em bi hev re par vekin. Em dixwazin wê saziyê jî. Hê zêdetir pêş bêxin yanî. Ana piştî şoreşa Rojava te dî gelek herêm ketin destê dewleta Tirk a dagirker. Gelek xelk jî koçber vê derê bûn wek Gira Spî, Efrîn, Serêkaniyê. Ji bo van plansazî we hebûn? Yanî wek bijîşk hebûn bê pere ew derman dikirin, derman bê pere didan. Ji bo koçbera bi giştî we plansazîk çawa çêkiribû? Dema êrîşê dawî ji xwe hatin çêkirin, hevalê me yê em bêjin milê Şehbayê û Helebê û penaberê ku giştî berê xwe dan herêmê herêma Cezîrê taybet ez dikarim bêjim wek bajar me esas girtin bajarê Hesekê û Qamişlo din navendên tenduristî wek nuqta hatin avakirin. Têkiliyê bi Yekîtiya Ereb saziyê eleqedar re hat çêkirin. Dem bikaribin tedawiya va kesayeta bikin bi şeklekî em bêjin mecanî û min ware bibin arîkar. Ew nuqte jî hatin avakirin. Wekê dî jî têkilî nexweşxaneyê taybet re jî hatin kirin. Bi deboa re jî hat çêkirin. Yanî pêwîstiyê wayê ku heyî him derman him textor bi rastî jî hat pêşkêşkirin di rêya va nîqatê tibî re. Ana wek dermanfiroş sêdaliyet hûn çav dêriyê li ser wan dikin yanan ji bo dermanan ji bo hemû tiştan ê? Berê jî qata tenduristî me gote te mudîriyatê wê hene. Di wan mudîriyata de komîtê şopandina karên tenduristî giştî heye. Di nav de jî seydalî hene, mexber hene, îyadê textora hene, nîqatê tibbiyê taybet. Yanî qada taybet Dişopên di rêya va komîtê hare. Dermansaz jî bes beşek ji wa beşê taybet e. Zaten komîteyê mudîriyata bi wî karî dirabin jî û dema dawî de jî belkî hinekî em bêjin temenê derman hinekî daket jî ew ji serê 118 jê daket piştî hilweşandina rejîma Beas ew ferqa 14 te dît hinekî ew Temenekî biha davête ser girtina derman, di wir de jî piştî hilweşandinê bi rastî jî ew jî wek Desteya Bakur û Rojhilatê Sûrî te dît biryar derxist. Serê 118 jî temenê derman jî hate daxistin. Ana ji bo destaya tenduristiyê yan saziyên tenduristiyê ji bo jinek were tevlî kar bibe çi pêwîstiyê heye? Yan çi şert û mercên we hene tevlîbûna jinan? Niha şert û merc taybet ji bo şexsê jina te dît piranî jinê ku kar dikin jinê ku di ser asta pratîk de yanî em bêjin qabîle ne, mexberî ne, fennî ne, eşea ne, mexber in. Yanî şert û mercê ku em bêjin taybet ji bo jinekê werê girtin yanî ewa bi rastî jî bawernameyê wê esas em digirin wekî dî jî nîzîkbûnê wê, kesayetê wê. Ji ber karê tenduristiyê bi rastî jî karekî wijdanî ye, exlaqî ye. Yanî her kes gereke gorî wê tev bigere. Yanî ne tenê ji bo jina, ji bo ey kesê ku tu dikê kar de gereke bizanibê karê ku dikê, erkê ku tên ser milî wî daha zêdetir e yanî. Ji ber tu bi kesekî nexweş re muamelê dikî, kesekî pêwîstiyê wî hene. Yanî muamela ku tu bidê dayîn ji bo va kesayeta tiştekî taybet e. Her kes gereke xwe gorî wê eyar bike, bikaribe bike yan na. Yani ana li vê derê wek Qamişlo, bajarê Qamişlo ti xeste xweser hene li vê derê? Wek proje jin em karin bigirin dest. Sala borî de bû li bajarê Hesekê ji xwe wek cîhazekî mamografî hat dayîn li bajarê Hesekê û li Qamişlo jî proje 2022 bû nexweşxana jin û zaroka. Yanî ev salek ev şeş meha teqrîben dest pê kirine li bajarê Qamişlo tê avakirin. Taybet ji bo beşê jina bû. Wek proje jî projeyê xweser bû. Plansazî we demê pêş de ji bo bi taybet xweser a jin çi ne? Perwerdekirina endamên tenduristî yê xweser him perwerdeyê girtî him yê vekirî. Wekî dî jî tiştê ku pêwîst ji bo jina hişyariyê tenduristî ji bo nexweşiyê jinayê ku belav dibin hinekî bi wan milê em bijin balê bikişin hinekî wek tîcaret bi kar tênin rastî jî him nexweşî ne jî him wek estetîk jî yanî hin tişt bo tîcaret em dixwazin hinekî hişyare ji bo va tişta gelekî pêş bêxin û saziyên eleqedar bi jinê ve jî em li bajarê dî jî wek bajarê Hesekê me vekirî em li bajarê dî jî bidin vekirin. Ana wek em dibêjin cihê tecmîl, cihê yanî xemlandina jinan yanî gelekî pêşketî li vê derê û wê jî dişopînin ya na? Ew jî girêdayî Komîta Mudîriyata ye, tê şopandin. Zaten ji sersalê ve heta wek niha jî em karin bêjin biryarek jî derket him li Bakurê Sûrî, Desteya Bakurê Sûrî. Taban beriya ku ew bibe biryar jî gelek komkirin çêbûn, têkilî bi saziya eleqedar re hat çêkirin, pêşinyarê kesayetê ku pê re mijûl dibin hatin girtin. Wek biryar kî karî vî karî bike, yanî ji ber biwa mesela tîcaretê bi rastî jî ne mesela ino em bêjin tenduristiyê an meselek biwa meselek madî û her kes jî dî bi kar tên. Yanî ne kesê ku pispor in di vî karî de jî ji xwe re wek sil'ekê. Êdî bi kar tênin. Ji bo wê jî ji sersalê û heta wek niha de jî bi rastî hinekî gorî biryarê êdî tev digerin û hinek cih jî berî deh rojan jî hatin girtin ji bo vê sedemê. Ana wek Komîtê Perwerdeyê li Cema a Tenduristî, hûn derbasî saziyan dibin, hûn derbasî komînan dibin, semînera didin ji bo meselen gel hişyar bê ji alî tenduristiyê de. Komîtê Tenduristî eyar dikin komîn komîn, bajar bajar û gorî rewşê jî dema rewş ewarte bê jî li heta saziya jî him medenî him eskerî pêwîstî hebê wek îsafetê ewelî tê dayîn. Ema wek hişyariyê tenduristî ji bo nexweşiya bi rastî jî komîn komîn têne dayîn. Ji bo meseleyê perwerda jî bi rastî jî wek pêwîstî me dît. Yani ji bo ji wek proje em bêjin mehane ye ne ino em bêjin salane ye. Her meh bernamecekî xweser taybet heye ji bo meselê va perwerda. Xweser jî û him giştî jî. Taybet ji bo meselê jina rastî perwerda hinekî zêde bûne. Ji ber meselê em bêjin wîladatê tebîî, qeyseriyat, nexweşiyê ku bi demê re çêdibin. Ji bo wê jî me pêwîstî dît ji ber her tişt tenduristî jî pê hatiye leyzandin. Bi rastî jî wek ticaret êdî bi kar tênin. Ji bo mesela madî hinekî derketiye pêş zêde bûwa. Ji bo wê jî gereke her kes hişyar bê di vê derbarê de. Me got em li ji komîna dest pê dikin. Komîteyê Tenduristî tensîqê bi mudîriyata re dikin. Kesê eleqedar re dikin. Kesayetê wê taxê têne komkirin û ji bo wa mijarê ku têne xwestin jî perwerde tên dayîn. Ana piştî yek were bibe endam li cem we, perwerdêr derbas dibe pişta derê ya xestê ya derê cihekî dewam dike ne. Ana em dibînin wek xeste em derbas dibin hejmarê pir jin in. Te wek jin rola jin di nava tenduristiyê çawa dinirxînî? Çi astê de yanî? Zaten kesê ku tên destpêkê jî weke te gotî perwerdara gerek derbas bê, perwerde kir derbas bê, hin rêveberiya xweser nas bike, him fikr û fikrê ku em li ser kar dikin nas bike, wekî dî jî him wek tenduristvan erkê ku dikeve ser milî wî de deqana baş nas bike, bikaribe bi erkê xwe rabe. Bi rastî piranî endamê me jin in. Him jin jî jinê me heyî jî bi rastî jî di vê şoreşê de him medrese ne. Him mal in, him zarok in, him karmend in, him rêveber in. Bi rastî erkê herî giran li ser milê wa ye. Kerekî wijdanî û exlaq tê meşandin ji bo piranî jî bi rastî jî jin in yanî. Yanî jin jî bi rastî erkê wê daha zêdetir e em bêjin meselê di kar de him mal û him zarok him jî tenduristvan. Ji bo wê jî bi rastî jî dera jin lê bête dinihêrê karê herî paqij, herî bi rêk û pêk. Tê meşandin. Ji ber dema tu dibêjî jin tu dibêjî jiyan, tu dibêjî exlaq, tu dibêjî çand. Yanî di wê derbarê de bi rastî jî em wek tenduristî karê me sedemek jê ku pêşketiye û bi wijdanî û bi exlaqî tê meşandin jî piranî ji ber sedema wê ne endamê me hemû jî piranî jin in yanî rastî jî em bêjin yanî dema jin hebê komkirin heye. Westandin nîne em bêjin barê giran timî li ser milê wê ye. Pêşkêşiyê timî dike. Ji bo wê jî bi rastî jî ez spasiya endamê tenduristî giştî jî dikim û taybet jî hevalê jin. Gotinê te dawî ji bo civakê te dît heger dar tune bê ji bo ana şoreşê Rojavayê Kurdistanê ev çend salê wê bandor li ser tenduristiyê dike. Ji bo parastina tenduristiyê gotinê te dawî ji bo gel çi? Ji bo gel jî bi rastî jî ev gelê berxwedêrê heta weke îro ev 14 sal li ber xwe dide. Em dikarin bi hevdû re civakeke paqij, polîtîk û bi exlaq bi hevdû re ava bikin. Hêviyên me jî di gelê me de ew e ku wek civak parastina axa xwe û nerxê xwe û şînkayiya xwe bike di em bikaribin civakeke ekolojî bi hevdû re ava bikin. Spasiya te dikin heval Rojîn Ehmed. Cegera Destaya Tenduristiyê tu bi me re bî îro te ji dema xwe da me gelekî spas. Spas xweş destê we sax bê. Sax bê. Temaşevanên me bi vê awayî em giyan dawiya bernama xwe. Heya xelekeke dî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.